kureke khaf. Videriye vekan bilazinin. Bu ji poşta kilit kiriye. Jibo aciz kirna te ez leborun edixwazim. Lê ez xemgînim ku divan şertan da ev tiştekî bi veneve bû. Dihê hevalno em herin. Cara didiyan ev ji xezaba şûrê me xilas nebe. Ji kerema xwe re seniyekê. Ev zûr ketiye jî û xizmetkarên min delê bixebitin ku we bir dene sekinandin. Ez ne berpirsiyarım. Ji bo tiştan ku bibim? Çetir nebe ku ez bi verebim ez beni? Na, ji bo wê hevceyê yê tu neyê xanım. Ez esira ve me nevîsa. Çawa dikarim birevin? Ez hîn nizanim xanım. Lê korsanê rêş jinan rehîn nagire. Ne xwe li bin pêşa wan wê dişere û ne jî wan ji xwe re dixe mertal bi xatirê te. Tu cemerekî û ez azadiya xwe deyndere temem. Gelin muhafızan. Paşva ve kışın. Adir nekin. Daviye dajî me jinekî ji xwe çêtir dît. Em hürmetê ji we re dibêjin madam. Em paşva vegerin li pişt qonaxa valî. Ev tirsonek nikare ji me bireve. Bibikin bilezînin. Xwe bidinê diwaran. Amade bin êrîş! Bilezînin. Bilezînin. Yara! Yara! Yara, çi bû bi te? Çavên xwe veke yara. Kaptan, kaptan. Hayiş xwe hebe. İntikam. Kabila min, intikama min hilde. İntikama kabila min hilde. Ez dikarim bihî bimirim.
Yara. Yara. Ez ahd dikim ku ez intiqamat nehêle merdê. Van Dukejin agir! Moko. Kapê xwe amade bike. Dehey, li dû min werin. Bijî, her bijî, korsanê reş lêbeşmeye, êriş! Merhaba Gramon, çawa diçe? Baş e, Van Gogh miriye. Ev di bihûrekekê xef ra revî. Em ê wî peyda bikin. Tu rê tune ku ew bikare bireve. Ez de under li digerim. Ha, wîsa dixuye ku ev li les ji van deran reviye. Bak. Bak. Gelo li ku dereye. Li her quncu qularê nêrî ev nelivire. Heye em wî peyda bikin, em ê di qonaxê de ode bi ode lê bigerin. Bak, bak. Kaptan min di qonaqê her odê li her quncu qulara nêrî ev nevire. Ez bawer nakim. Me ew wenda kir. Divê em wî bibînin. Lê dibe ku ew çûbe ku. Ku hûn ji min bipirsin, dibe ku ew paş vegeriya bi çûma mala Kontes. Loma ew dostê wî ye? Li gor min jî divê texmîna Mokoyê hildî ber çavan kaptan? Herê, û kontes xwe li aliyê me nîşanda ka em herin binêrin Moko. Kerem bike. Ji bo te nameyek heye xanima min? Ji kê? Ez nizanim xanima min. Kaptan ji min xwest ku ez vê bilme te. Hûn dizanin ka ew çi dikin. Demil dest bisekinin. Hûn çi dixwazim. Dengê xwe neke. Ande xejên xerabê. Li wir bisekinin. Wê sandiqê paş ve bibin. Lê ez benî kaptan. İspanyol di vî xaniyê de dijîn. Ew rast e. Lê ew ji bo min bûne heval. Belê, ev tiştekî de ne. Kontes, Spas dikim axaya min. Tu hatî vir ji bo ku Van Gogh di peyda bike. Ez nihakim. tu bi heqî
و ez bawer dikim ku tu dizanî ew li ku ye kontes. Ji kerama xwe re bixune. Sibe ez ê hema bir gemiye bir rekevim. Rêkeve dibêje ka biçe ku? Şertan zorda min ku ez bey derengê herîma peravî Floridayê. Ji bo her tiştê ez spasdarim. Ew dîsa ji destê min bi dûr ket. Gotina min not bikin. Piştî çend deqayan kaptan de ji me re bêje ku van gol dîsa reviye. Erê, tu dizanî ka ezgeriya li ku ye Na, kontes? divê hûn Diego Sandorf'u peyda bikin ev hevalekî Van Goldî. Hem agahtariyan dikarî bideve. û ez Sandorfê li ku bikarim bibînim? Dikelaha sen yuan de Louise'de. Pırtışta ye ku ev ji we re bêje. Derbara banî ciwan ya bê navê Hanure. Ha? Bi mucizeyekî ev dijî. Na, ez xemgînim ku ew miriye û heme di rûyê min de. Ev ne mümkün e ku ji vî firtineyê filîtî be. Ji binî na. Sandorf tam beravajiya wî dibêje. Wî ez îkna kirim ku gemiyek İspanyolan ev xelas kiriye. û hev li peravan başûriyan Floridayê dîtine. Divê ez rêyekê bibînim bi vî mirovê re biaxivim. Ez bi awayekê bikevim wî birce ku ketina wî bêîmkan e. Ji kerema xwe re nîveşe ve li kureleyê be. Li vir merivekî li ben de tebe. Alîkariya wî bike Slav Kontes Bernaja. Heke tu ve mesaja bikarî bigînî Diego Sandorf'e hevciyayê te biçî hebe. Ev alîkariya te bike. Divê ev zef bipere bike. Wisa dixuye te karekê pir baş kiriye. Erê di nêzik te zenginiya Veracruzê di li gemiyan da bên bar kirin. Gramont, Çiye qeptan? ez mecburim bikevim bircî. Lê qeptan ev dînîtiye. Ew parazgeha İspanyolan yê herî asê ye. Ew ne mümkün e. Rêkê em têxine hundir tu ne ye. Tu nikarî li derî bixî û hêvî bikî ku derî ji me re Ez bi veke. avayekê bikevim hundir bi rêyekî. Ez hêvî dikim ku tu jî awayekî fikra xwe biguherînî. Lê heke heya şefaqî tu paş ve venegerî. Em hemû em ê êrişê bircê bikin. Nam birza Gramot. Ez wî naxwazim. Ez li te qedexe dikim ku tu wî rîskê hilbigirî. Tiştê ku ez ji te dixwazim ji Mîrza Morgan re bêjin ku bila heye heftekî keştiya Semê ji pozê dûr bisekinîne. Eger ez venegeriyan bila li du qederê xwe here. Ev fermana te ya pêşîne ku ez mecbûrim îtaat bikim kaptan û heke ji bo serildana min qerar bidî tu dikarî min dîreka gemiyê ve dalqînî. Ez carekê din jî bêjim ez benî. Heke tu talûkeyê de bî ji bo xelaskirina te orduya İspanyolان hemû nikarin pêşîl me bigirin. Ev e qeptan. Ku tu ji min re xizmetekê bikî ez azadiyê te û 500 zêr bidim te. Kerem bike bêje ez Pedro me dibin hizmetê te me. Tu Diego Sandorf'î nas dikî? Ev merivê serekiyê walî ye. Her kesî wî nas dike. Ez ji te dixwazim tu demeldest biçî îskeleya San Juan de Luzê û vî nameyê bidî Senyor Sandorf'ê. Jê re bêje ku ev ya Kontes de Bernajoyê ye. Hege tu ji min re îhanetekî bikî ez di êrişa bircê bikim û her kesî bikujim. Te fehm kir? Ez her gav azadî û pereyê ji mirinê çêtir dibînim ez benî. Qerarekî meqûl e merivê min. Li emin be ku em li du tebin li gor wî ha. Ez ê li keleya rojhilatê bim.
ezim ez benî Pedro. Te Senyor Sandorf dît û te mesaja kontesê dayê. Helbet kaptan ez son dixwin. Bersiva wî çi bû? Problemek heye û ev li kêlehê li bend heye. چه هیا جبو چه اف بتره نهاته ور Komandar ferman daye ku tu kes nikare ji bircê derkeve. Senyor Sandor jî nav da. û tu bi diqat tevdigerî ku ev ji te bi guman nebe newsaye. Na kaptan min jê re gotu ku hevalekî kontesê yî û İspanyolî. Gava ku min axaftina xwe pêra temam kir tu yê azad bî û perê xwe bi hilbigirî. Sekine kaptan. Gava ku tu nerdivene ve helkişi dibe ku ev kapê bibirin. Pedro peşiyê te Başa hilkişiye. kaptan. بسکنه قبطان از اون راجر هم پیشی فر بدن بچن و ببینی کاچه دو قویمه قبطان جوری نبان درنا ساکنه Başa kaptan ev eve. Tu hevalê kontes de bernejoyê yî? Erê ezim. Malkariyê te bikim senyor? Li gor bihîstina min agahiyên te derbarê qîza walî Vagûndan de heye. Ku ev anha dijî? Ev tê vê meaneyê senyor. Tu hevalê gol dî ji bo wî tu heya li vir tê û pirsa qîza wî dikî. Du me berî deryawanekî bi nûçeyan derbarê hate ba min. Got ku van li dor 6 mîl jî Marakobaya dûr ev dikîn. Jê bisekine bila here ev av û pêlên wê ji me pir dijwar e. Ew bu hefteyan berê bûye. Berê ku ev deryawana xelas bûye. Tu dikarî hinek agahdariyan temam kir bidî. Wan ev tam li ku derê Floridayê dîtîne? Deryawan qet neçû Floridayê. Ew li wan deran nas nake. û nikare tiştek bêje. Spas, ez ji te re minnetdar im. Tiştek nîne senyor.
بخاطری te. Oğur bi senyor. Ew esker li ku ye? Hedro. Li jor li ba kelê newsa. Wî pîsê em xapandin. Wî bî temamê ezdame bawerkirin. Wî wisa bi heves alîkariya me dikir ku gumana min qet jê çênebû. Ana ez emînim ku wî agahî dayê İspanyolan û xanê çimare kiriye. Ku nerdivênê bibirin ez nikarim bifikirim ka li jêrê çi bê serê me. Rêyê me tenê ev e ku em paş ve hilkişin jorê bilezînin.